Nehlatiye min nedîtiye qurbanê. Xwedê mizgîna xêrê ji wan Ya welleh la me nedîtiye qîza min. Xwedê Teala înşallah wê Ha înşallah nare qeweta Xwedê nare lafê. Xewneke çavê me mecgirî pêm vekir. Yaqûb li ku yî Yaqûb? Min ba Xwedê. Do sibehê derketiye 13 salî yê. Do sibehê derketiye çekê xwe xwe kirî çendê xwe raştê ji mal derketiye nehatî malê. Tişkî wî tune bû. Tu siqintiyê wî tune bû, tişkî wî tune bû. Me me park nehişt, me înternet nehişt, me dergî qafek nehişt, me mekteb nehişt, me her derê geriya me nedî. Bala kê min ku bû bala min malê bû. Ji bo pêxember kî ya ku bibînim bînim ba min ji bo Xwedê.